Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê gulxweyê rêç û şopa wan meşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelê temaşevanan gelê xwişk û birayên hêja Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Dîsa ji Qur'ana pîroz kîtaba Rabbê alemê qanûn û nîzam û anayasa ku Allah Teala ji me re şandî ji vê Qur'ana pîroz em gihane sûretê Me'aric. Sûretê Me'aric ew jî sûretekî ku li bajarê Mekkehê nazil bû ya 44 ayet in. 44 ayet. Me'aric çima jê re tê gotin sûretê Me'aric? Mana ku bilind, berjor dibin. Yanî wî asîmanê ku melaîket berjorî asîmana bilind bi hewa dikevin. Êdî lo manê ji ber ku ev gotin tê re derbas dibe navê wî sûretê Me'aric. Bismillahirrahmanirrahim. Bi navê wî Allahê ku Rehman û Rehîm e. Rehman yanî li vê dinyayê rehma xwe li hemû kesî dike. Çi misliman bin çi kafir bin ferq nake. Allah Teala nimetê xwe, qenciyê xwe, rehma xwe dide hemû kesî. Dide însanê kafir jî, dide însanê misliman jî, dide ê heywana jî, dide cinna jî, dide şeytana jî, melayketa jî. Lê belê Rehîm roja qiyametê rehma xwe li bawermend û mislimana ehlê îmanê tenê dike, xezeba xwe li kafira dike wa dike cehnimê de. Rehma xwe li kafira nake. Se'ele saîlun bi'ezabin waqi'in. Yekî dua kir bi ezabekî gowerê bi ser lil kafirîna. Yekî dua kir xwest ji Allah xwest dua kir bi ezabekî go bikeve werê bi serê kafira da û leyse lo dafi' û ti kes wî nikaribe wî ezabî bidê alîkî. Ev behsa çi ya? Gelî temaşevanan, ev yekî kafir bû, serokekî va kafiran. Wî dua kir. Got ya Rabbî heke bira ev tişta ku Muhammed dibêjî heke heq a. Dena xwe bila ezab ser me de were. Demêzine yaw hey ehmeq no. Mêze kafir çiqa ehmeq in. Dibê heke rast a. Bila ezab ser me de were. Yaw bêje bê heke ku rast a. Ê naxwe em îmanê bênin. Ya Rabbî me hîdayet bika. Ya wana ku rast bê. Kafira digo ev Muhammed go ne pêxember e. Ev Quran ne kîtaba Allah Teala ya. Yaw go îdî ya Allah dibê go heq bê bila ezab ser me de were. Yaw heke heq bê de naxwe îmanê pê bênin. Êdî Allah Teala behsa wî serokê kafira wî Nadr dike. Ew jî giregirekî muşrikê Mekkeyê bû. Nadrê kurê Hers got ya Rebî heger ev heq bê ezab si me de bîne. Êdî Allah Teala behsa wî kir. Got se'ele saîlun yekî xwest bi ezabin waqi'in bi ezabekî gowerê lil kafirîna bi ser kafira de û leyse lehu dafi' û ti Kesek jê re nebê ku ezab bidê alîkî. Anê. Bila ezab ser me de werî. Ew ezab yanî ku bila barana kevra jî bi ser me de werî. Aga bira rast a bila ezab ser me de werî. Barana kevra bila bi ser me de werî. Ji cem kê ev ezab bila were? Mînallahî, ji wî Allahê Zîlmearicî. Ew Allah xwedî xweyê mearica ye, yanî xwedî asîmana ye. Ew asîmanê ku melaîket berjor dibin, bi hewa dikevin diçine wî asîmana. Tarucul melaîketu. Melaîket bilind dibin, bi hewa dikevin, berjor dibin. We Rûh û Cebraîl jî îleyhî bi bal va. Fî yewmin di rojeke wilo de ku kana mîqdaruhu xemsîne elfe sene. Mîqdarê wê rojê 50,000 sal, 50,000 salî ye. Êdî yanî çawa ye mana vê ez nizanim. Yanî mana vê ayetê gotiye miqdarê wê rojê di rojeke wilo de ew melaîket bilind dibin ku miqdarê wê rojê 50,000 sal e. Êdî ez halê hazir nizanim vê ku min tefsîra mêzênî. Ya Muhammed ha yanî ev roj ji kafiran re wilo miqdarê wê zehf dûvdirêj dibê 50,000 sal e. Yanî rojek ji wan e bi miqdarê 50,000 sal. Lê ji muminî re zehf sivik tê. Weka zemanê ku li mêjê re derbas dike. Weke ku li mêjekê bike di dinyayê de bê çiqa zeman li mêjê derbas kiribû. Êdî ya Muhammed fasbîr sebren cemîla sebir bike bi sebreke xweşik sebir bike. Ya Muhammed li hember şiddet û eziyeta ku ev kafir li te dikin, henek û tinazê xwe bi te dikin û te li firrê diqulibênin û îman û baweriyê bi te nayênin, henek û tinazê xwe li te dikin ya Muhammed sebir bike. Niha bi wan re şer neke, sebir bike. Ev ayet ev beriya emrê cîhadê ya. Hê ku Allah Teala cîhad ferz nekiribû, di dewra Mekkeyê de digot ya Muhammed sebir bike, ya Muhammed sebir bike, sebir bike, sebir bike. Heta êdî di dewra Medînê de Allah Teala êdî izna cîhadê da ku hûn ê bi kafira re hûn ê cîhadê bikin. Sebir, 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 heya deverekê sebir. 13 sala Allah Teala got ya Muhammed sebir bikin, ya Muhammed sebir bikin. Ne got hûn jî rajine sîlahê xwe û şûrê xwe û li hember va kafira got zimandirêjayî û herba Îslamê dikin hûn jî bi wan re herbê bikin negot. Lê di dewra Medîneyê de êdî Allah Teala emr û destûr û izna cîhadê da got hûn ê bi wa kafira re hûn ê cîhadê û herbê bikin. Innehum yarawnehu be'îden Ew kafir ezab dûrî xwe dibînin lê we narahu qerîben Em dibînin, em bawer dikin ku wî nêzîk e. Yewme tekûnu sema'u kelmuhlî Roja ku asîman dibe weka wî zîvê helandî yanî ev asîman dihelê weke zîvê helandî. Ve tekûnul cîbalu kel-ihnî Çiya jî dibine weke hiriyê, hirî. Yanî hirî, ew hiriya ku miho jev diberîşênê, di jev dibeçinê, bê çawa wilo sivik dibê li ber bayê diçê, evan çiyayê mezin wê li ber bayê weke wê hiriyê lê werin wê herin. Wela yes'elu hemîmun hemîma Wê rojê tu dostek pirsa dostekî xwe nake, hevalek, xweyîkek, aqrebakek dosta yanî pirsa aqrebayê xwe û dostê xwe û hevalê xwe, xweyiyê xwe nake. Kesek li kesî napirsê. Lewra her kes bi kul û derdê xwe ve bi îş û karê xwe ve meşxûl e. Heyja kesî ji kesî nîne. Gelo hevdû dibînin yan hevdû nabînin? Yekê bê qey hevdû nabînin loma pirsa hevdû nakin. Gona wela yubassarûnehum hevdû dibînin jî. Ya û hevdû dibînin jî pirsa hevdû nakin. Hevdû dibînin, hevdû nas dikin jî lê pev re naştexilin. Pirsa halê hevdû nakin. Çima? Her kes bi kul û derdê xwe beya. Yeweddul mucrimu insanê kafir dixwaze lew yeftedî ku bike fidayî, fidye bide min ezabî yewmeîzin ji ezabê wê rojê fidya bide bîbenî kurê xwe bike fidya we sahîbetî hevala xwe yanî jina xwe bike fidya we exîhî û birayê xwe bike fidya we fesîletîhî û eşîra xwe ya elletî tuwîhî ew eşîra ku xwe xwe digihande wa û xwe nisbetî wa dikir dixwaze wê jî bike fidya we men fil erzî cemîen û yê di erdê de hemûa bike fidayî û sima yuncî û xwe xilas ke. Ew fidayî wî wî ji agir xilas bike. Yanî însanê kafir yaw dibê bila ez ji vî ezabî xilas bibim. Yanî ku karibê xwe xilas bike kurê xwe, jina xwe, hevala xwe, birayê xwe, eşîra xwe ê di erdê de hemû dixwaze ku bike fidayî deqena ew fidye wî xilas bike. Lê belê. Fidye nayê girtin, qebûl nabe. Însanê kafir a dixwaze roja qiyametê xwe ji wî ezabî halê xwe xilas bike lê belê feyde nake. Kes nikare ji dêr kesî ve fidyayê bike û xwe bişewtîne. Kella inneha laza. Nexêr. Ev xwesteka wî nayê cih. Ev agir cehenneme ya. Pê dikeve agirê wê gurî ya. Laza, mana laza yanî agir pê dikeve gurî dibe. Nezzaaten lişşewa çerm dişewitêne. Nezzaaten lişşewa çerm çermê serî dişewitêne, diperitêne. Ted'u men edbera ve tewella dibakê ev agirê cehenemê dibakê dibakê kê ê go berê xwe ji îmanê zîvirandiye û pişta xwe daye îmanê dibê were were agirê cehenemê dibakiyê de dibê were te di dinyayê de te îman netanî te pişta xwe da îmanê te bawerî bi wa pêxember û kîtaba te netanî deydî were de were. Çiqas kesê ku pişta xwe daye îmanê û berê xwe ji îmanê zîvirandiya û we cema'a û di dinyayê de hema mal kom kiriye û kom kiriye û kom kiriya û feew'a û ew mal li cem xwe hepis kiriya û heqê Allah Teala yanî zekat jê nedaya. A di bakê wa kesa dibê de werin, werin. Innel însane xuliqe helû'en Muheqeq însan bi helû'î hatiye xuliqkirin. Tebîetê însanî î helû'î ye, helû'. Mana helû' çi ya? Îza messehu şerru wetê ku nexweşîkek, belakek, musîbetek bi ser de tê, cezû'en bêhna xwe teng dike. Lê we îza messehul xeyru wetê ku xêrek yanî xweşîkek, menfîetek, zengînîkek, perekek jê re tê menû'en mene dike. Yanî heqê wê nadê, zekatê nadê, qenciyê nake. Îllel musellîn ji xeynî kesê li mêşker. Ma got însan hemû halo na ji xeynî kesê li mêşker. Yanî ê mumin. Kî limêj dike? Misliman limêj dikin, kafir limêj nakin, ê mumin. Kîjan limêjker? Nama her limêjker. Hemû limêjker no. Ellezîne hum ala salatihim daîmûn. Ew ê ku li ser limêja xwe dewam dikin, disekinin. Ne ku yekê dike dua nake, rojekê dike du roja nake falan, cana dikin cana nakin. Ew ê ku li ser limêja xwe dewamî ya. Wellezîne fî emwalihim heqqun me'lûmun. Û ew ê ku di nav malê xwe de dibê heqekî me'lûm heye yanî zekat, lissailî ji ê ku dixwazê re û welmehrûmî û yê ku naxwazê ji wî re jî heq heye. Û wellezîne ew ê ku yuseddîqûne biyewmiddîn roja qiyametê qebûl bawer dikin roja cezayê. Wellezîne hum min ezabî rabbihim muşfîqûn û ew ê ku ji ezabê Rabbê xwe ditirsin. Ha ev e nawilûna. Ew e nawilo. Naxwe însan hemû tebîetê wî î helû'î ya. Helû çi ya? Wextê ku bela musîbet tê serê wî, bêhna wî teng dibe, adiz dibe û wextê ku xweşî bi ser de tê, wî malî men'e dike yanî jê qenciyê nade. Inne ezaba rabbihim muheqeq ezabê Rabbê wa xeyru me'mûn yanî molê ewle nabe. Yanî tu nikaribî îlla ev ezab nayê. Dibe ku mo ji ezabê Allah Teala bitirsê. Û dîsa ji xeynî kesê wellezînehum lî furûcihim hafîzûn ew ê ku fercê xwe diparêzin ji zinayê, namûsa xwe yanî dawa xwe, kirasê xwe diparêzin. Mana kirasê xwe diparêzin mana wê çi ye? Dawa xwe diparêzin yanî têkilî zinayê nabin. Ev kînayet e yanî filan dibê ev pîreka henê dawa wê paqij e. Dawa xwe diparêzê. Ev zilamê he dawa xwe diparêzê. Yanî têkilî zinayê nebê. Zinayê nabê. Dawa wî paqij e. Yanî dawa xwe nalewtênê. Ew ê ku fercê xwe diparêzin, dawa xwe diparêzin, îlla ela ezwacihim, îlla ji xeynî jin ji mêrê xwe re û mêr ji jina xwe re. Ew ma meleket eymanuhum yan wan cariyê ku di herbê de malê xenîmê hatiye bidestxistin. Ha fehinnum avana xeyru melûmîn lewme li wan nayê kirin. Yanî jin bi mêrê xwe re. Mêr bi jina xwe re bi helalî yan cariya wî ye ku di herbê de bi dest xistî. Avane lome li wan nayê kirin. Lê femenî bi taxa wara zalîka kesê ku ji xeynî jin û mêrê helalî nîkahiyê hevdû bin yan cariya herbê bê, kesê ku ji xeynî wê daxwaziya tiştekî dî bike, feulaîke humul adûn, vana ji hed derbas kiriya yanî ji heram ji helaliyê derbasî bal heramiyê bûna. Wellezîne hum lî amanatîhim we ehdîhim raûn. Û ew ê ku emanetê xwe û sozê xwe rîayet dikin. Yanî te sozek te da, wê soza xwe xweyî derkeva. Emanetê hineka li cem te heye, wî emanetî muhafaze bike. Gava hat xwest teslîmî wî bike. Wellezîne hum bî şehadetîhim qaîmûn. Û ew ê ku şehdibûna xwe têne cih. Yanî tu şahidî ku ev tişt ê filan kes wê neyê filan kes wê ye. Ev tişt qewimî ye neqewimî ye. Yaw tu zanî îro hewce kir me got were bibe şahid, bibe şahid. Nebê wela zina meşa. Wellezîne hum ala salatîhim yuhafîzûn û ew ê ku li ser mêja xwe muhafaze dikin, guhdarê mêja xwe ne. Haûlaîke vanê wilo fî cennatin mukremûn a di nava bax û baxça de ne û îkram û xizmet, qedr û qîmet ji wan re tê girtin. Femalillezîne keferû qîbeleke muhtiîna. Ev çi bûye bi wayê kafir ku bi alî te bi hemû wilo daîm dimêzênin. Evan kafir hemû wilo her tim wilo li te dimêzênin ya Muhammed. Anil yemînî we anil şîmalî li rastê te li çepê te hemû wilo daîm li te dimêzênin. Izîna wilo kom bi kom, cemaet bi cemaet. Ayatma'u kullu mri'in minhum qey hey her şexsek ji va kafira dixwaze en yudxile cennete ne'îm qey va kafira dixwazin ku em wa têxine wa cennetê xwedî ni'met. Kella bila wilo hêvî nekin em va kafira nayêxine wa cennetê xwedî ni'met da. Înna xeleqnahum mimma ya'lemûn muheqeq me wana çêkiriye ji tiştê ku zanin. Ma wa ji dilopek av di mal zaroka dê de ma wa xuliqand. Ew zanin bê ma wa ji çi çêkiriya. Fela uqsimu bi rabbil meşariqi wel mexaribi. Ez qesem dikim, Allah Teala dibê ez son dixwim bi Rabbê rohilata û Rabbê roava, rohilat û roava, meşriq û mexrib. Gelek rohilat hene û gelek roava hene. Vêga zivistanî û havînî ma roj ji eynî deverê derdikeve? Na. Wextê ku roj diçe ava di havînî de û di zistanî de tê ne weke heva. Rohilat di zistanî de roj vir dihilê di havînî de ji devereke dî. Mesela ji hev dûr in. Rohilatê zistanî û rohilatê havînî zehf ji hev dûr in. Êdî roava, gava roj çava, rohilata, roavaya zistanî û roaya, roavaya havînî ê ne weke hev in. Du rohilat û du roava hene. Allah Teala Rabbê wa hemû wa ya. Inna leqadi ez qesem dikim bi Rabbê rohilat û roavaya ku inna leqadirûn qeweta me heye ala en nubeddîla Xeyren minhum, ku em hineke ji wan çêtir bênin. Yanî em ê van kafira bine hilakê û hineke ji wan çêtir em ê bênin. Wa ma nehnu bimesbûqîn û kes nikarê xwe ji nav lepê me xilas bike, kes nikarê xwe ji ezabê me xilas bike. Ya Muhammed, fezerhum, dev ji wan berda. Yexûzû, bila xwe di vê kufra xwe û şirka xwe û batilê xwe de bila xwe noq bikin. We yel'ebû, bila ji xwe re li dinyaya xwe bileyzin, li keyf û zewqa xwe mêzênin çend rojê dinyayê ne. Heta yulaqû yewmehum ellezî yu'edûn, heta leqayê wê roja ku me soz daye ji wan re yanî roja qiyametê. Ya Muhammed dev ji van kafira berda. Bila bilîzin weke zaroka bixwin û vexwin, keyfa xwe mêzênin. Heta leqayê wê rojê werin. Ji bo ku vegera wa cehneme ya, êdî çend rojê vê dinyayê bila bixwin û vexwin. Yewma wê roja yexrucûne minel ecdas wê roja ku wê ji qebrê xwe derkevin sîra'en wilo bilez keennehum îla nusubin tu dibê qey bal. De tiştekî çikandî va yofîzûn dilezênin. Tu dibê gava ji tirbê xwe derketin wilo baz didin bi bal çima? Bi bal lewheke ku li deverekê çikandî. Tê însanekî ku mihol deverekê lewhekê darekî diçikênê mihol bê heydê baz din kî wê bileze herê destê xwe lê dê. Tê êdî baz didin pêşbaziyê dikin bê ma kî wê çê ewil werê. Êdî amana jî baz didin tê bê qey diçine devereka nîşankirî. Xaşî'eten ebsaruhum û çavê wan wilo rezîl, çavê wan wilo zelîl bi tirs û terhequhum zilleh û zelîlî jî bi ser wa de tê. Ha zalike lyewmul lezî kanu yu'edûn Ha ev ew roja ku me ji wa re hatiye sozdan, me ji wa re me soz daye gotiya me ezab bidine wa. Ha ev roj ew roj a. Belê gelê temaşevan e sûretê Mearic ew ji li vê dirê bi dawî bû. İnşallah piştî wê re sûretê Nuh aleyhisselam sûretê Nuh derbas dibe behsa Hezretî Nuh dike wî û qewmê wî ka Allah Teala wê çi behsa wa bike em ê inşallah derseke dinê de em ê wê bêjin. Gelê temaşeyan em ê di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Yazdehê heyva çila, heyva yekemîn e ji vê sala 2022 a roja sêşemê li gundê Xelîla beriya nîvro ev dersa heme xwend gelî temam şevan em ên di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Ve axiru dawana enelhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev a. Hemd û pesn her ji Allahê Rabbin û Rabbê alemê.